Prensîba pêncan, Ji berek çi bereketa hêja, divê em tu carî ji çêroka xilasbûnê ya ku di seranserê mizgîniyê de hatiye aşkerekirin matmayî nemînin. Tê zanîn ku me di vê prensîbê de peyva şaşmayî an jî matmayî bi kar aniye ji ber ku Lûqa ji vê peyvê bandor bûye û di nameya xwe ya ji Theophilus re di mizgîniya Lûqa de bi kar aniye. Cara yekem ku wî ev peyv bi kar anî di çêroka şivanan de û serpêhatiya wan ya yekem û ecêb bû dema ku milyaket li zeviya şivanan a ber bi Beytlehmê ve û li nizîkî wan xuya bû. Milyaket li ser bûyîna Îsa ji şivanan re dixuyand û piştî wê komek ji milyaketan bi stran û gotinê hatin gotin Rûmet ji Xwedê re li jûr. Milyaket ji şivanan xwest ku herin Beytlehmê û Îsa û diya wî Meryem bibînin. Bi rastî ew çû û ew dîtin li gorî mizgîniya Lûqa di serpêhatiya ku em dikarin di Lûqa di du 16 de jê re ecîbmayîn bi nav bikin. Lûqa di du 16 18 Bi awayekî ecêb ew bilbez hatin Meryem û Yûsif û zarok di afirê de razayî dîtin. Gava ku wan ew dîtin, wan tiştê ku li ser vî zarokî ji wan re hatibî gotin, ji wan re gotin. Û hemûyên ku ev bihîstin, li ser gotina şivanan şaş man. Îcar ew bi lez hatin û Meryem û Yûsif û zarok di afirê de razayî dîtin û gava ku wan ew dît, wan gotinên ku li ser vê zarokî ji wan re hatibî gotin gotin û gotin bi milyaket dest pê kir û piştî wê hevdîtina milyaketan û paşê serpêhatiya şivanên li Beytulehmê heta ku ew ji cih derketin hemû çêrok û tiştên ku dîtin gotin. Û Lûqa berdewam kir û got. Û hemûyên ku ev bihîstin li ser gotina şivanan ji wan re şaş man. Ev cara yekem e ku Lûqa peyva ecêbûnê bi kar tîne û em ê bibînin ku ew di mizgîniyê de gelek caran bi kar aniye da ku nîşanê me bide Ku divê em ji li vê çêrokê ecêbmayî bimînin û qet ji bîr nekin ku ew çiqas ecêb e. Ka em behsa çend carên din ku tê de peyva matmayî bûn tên bikaranîn di hejmara 33 û Ûsif û diya wî li ser tiştên ku li ser wî hatibîn gotin şaş man hejmar 34. Mebesta ku yêş Simûn û çi gotiye, wek bûye em ê bibînin. Diya wî Meryem û bavê wî Yûsif dema ku beşdarbûna xwe di vê çêrokê mezin de kifş kirin, şaş man. Û hemiyan şahidiya wî kirin. Li ser peyvên keremê yên ku Ji devê wî derketin, şaş man û gotin, Ma ev ne kurê Yûsif e? Çar, 22. Ev li Nisretê bû, piştî ku Îsa dest bi xizmeta xwe ya bi eşkere kir, piştî si sal piştî ji dayikbûna wî û di beşa 18 de piştî ku Îsa bahoz aram kir, ew dibêje ku şagirtên wî tirsiyan û matmayî man heşt 25. Lûqa ji vê peyva ecêb hez kir, Werin em mînakek din bînin, gava ku Îsa ew kesê ku şeytan di laşê wî de bû sax kir, hemû ji wan tiştên ku Îsa kirine şaş man, neh 43 14 11. Mînakeke din hinekî cuda di beşa 11 de. Li Fêrisî gava ku ew dît şaş ma. Û ku ew pêşî berî xwarinê xwe neşiştiye. 11, 38. Em nizanin bi rastî hestên Firîsî çi bûn. Lê ew ecêbmayî ma, di hişê Fêrisî de tiştekî ecêb hebû difikirî. Em diçin beşa bîstan Lê li pêşê xelekê nikarîbû, li pêşê xelkê nikarîbû wî bi gotinekî bigire û li bersîva wî şaş man û bêdeng man. Di heman demê de wate hinekî neyînî ye ji ber ku ew li ser şareziyê wî ecêmayî man. Ne ji ber ku ew kurê Xwedê bû û wan ew wekî kurê Xwedê red kirin. Bersivên wî yên ku ji têgihiştina wan mezintir bû, ew dan şaşkirin. Petrûs dibêje, Ev çû û li ser tiştên ku bûye ecêmayî ma. Gava ku wî gûr vala dît. Em bêguman nikarin fêm bikin ka tam li wir çi qewimî û paşê di beşa 24 an de û gava ku wî ev yek got, dest û lingên xwe nîşanî wan da û gava ku wan ji eşkere bawer nedikirin û ecêmayî mabûn. Wî ji wan re got, Ma li ba we xwarin heye? Wan nedikarî bawer bikirana ku ew li ber wan rawestiyaye, tevî ku wan ew xaçkirî dîtin. Lê wan gora vala jî dîtin û şopên mêxan û birînan û aliyê wî yê qulkirî dîtin. John Newton gotinên strana Çi bereketa hêja nifisî dibe ku wî hevokên mizgîniya Lûqa dizanîbû û ji ber vê yekê ev prensîb ji me spanek sepanek ecêb heye. Û ev me ber pirsek de me dibe ku em lê bihizirin û bersîvê bidin. Em çawa dikarin çêroka ecêb û kerema rêzgariya Xwedê di serpehtiya xwe yên îbadetê de nehêlin ku bibe rastî û rêûresm? Hêsan e meriv wisa bike. Rast e. Hêsan e ku meriv vê mijarê biçûk binirxîne û xebata Îsa ji bo me nas nekin. Ev çêrok û ramana xilasbûnê çiqas ecêb e dema ku Xwedê em di Mesîh de bijartin da ku em bibin zarokên wî û beşek ji malbeta wî. Werin em em bi hev re Prensîbê binirxînin. Divê em tu carî ji çêroka xilasbûnê ya ku di seranserê mizgîniyê de hatiye eşkerekirin matmayî nemînin.